Ji gera can dema we xweş bê bînerên hêja û xweşewîst gera can îro wê li Eyndîwarê bê ye em ê Eyndîwarê nas bikine ka em bi hev re Eyndîwarê nas bikin. Eyndîwar di koşeya herî dawî yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikeve. Bi dirêjahiya deşteke şîn ku ji rêka Dêrikê ber ve Eyndîwarê dar e. Li jêra girê Eyndîwarê çemê Dicleyê diherike ku ji geştyaran re dibe cihekî geşt û seyranan. Ji girê Eyndîwarê jî mirov dikare çiyayên Zagrosê û Torosê bibîne. Eyndîwar navenda yekem ya şêwermendê Frensî bûye ku bi navê Qada Eyndîwarê jî dihatiye naskirin. Çemê Dicle yê ku ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojava dibe ku li Başûr bi Çemê Firatê re dibe yek. Eyndîwar li hemberî Cizîra Botan dikeve ji aliyê bin xetê ve. Navê Eyndîwarê baş nayê zanîn çima vî rengî hatiye lêkirin. Lê dema mirov wergerîne dibe Kaniya Dîwêr. Baş nayê zanîn ku çima navê Eyndîwarê jî bûye Eyndîwar. Li Eyndîwarê pirra bavet heye ku kurd jê re dibêjin pirra romanî. Ew pir jî sê kevanan pêk tê. Di nava wa kevanan de jî burc hatine avakirin. Tê gotin ku ew burcana jî ji bo naskirina werzên salê hatine lêkirin. Ew pir 16 kîlometreyan dûrî bajarê Dîrikê dikeve. Avakirina wî pirî jî vedigere salên 1164 an, dema mîrê Cizîra Botan Cemel El-Dîn di dawiya serdema Ebasiyan de ava kiriye. Ji ber ku derbasbûna Cizîra Botan di wê serdemê de tenê bi riya wî pirî bûye, ji ber ku ew cih hemî av û zevî bûne. Di heman demê de jî ji bo derbasbûna bazirganan ji Rojava ber ve Cizîra Botan ve. Ew pir bi kevirên baziltî hatine lêkirin. Dema ku kevirek jê bikeve hemî pir tê xwarê. Niha jî tenê kevanek li wî cihî maye. Hatiye wêrankirin di salan salên dirêj re ku niha tevahî jî hatiye hilweşandin. Li ser wan piran jî hin sembol an ku hin remz hene ew jî nîşana mîmariya baş tê xuyakirin ku bi çi rengî mîmarsazan ew lê kiriye. Di vir de gerecan bi dawî dibe. Xatirê xwe ji we dixwazim ta gereke din.